تنباش تنباش وان ایجا ام دیسا بورنن د برنامه میوان کو مشارک ده به جاره میبره خو بدن اروپای و کی وزان د 25 حزیران ده د پیشا کنسای اروپای چالاکی کی مزن هه demek derece 12 salın Kürt le peşa Konsey Avrupa'ya jbona ku tecrit davi bebe uzbona ku rebere gele Kürt berez akılay jalan azad ve çalakiyan tarafın 12 sal ben haber çalaki ten tarafın disal 25 Haziran de Kürt devletleri kongresi da hoca ko bir zaman naha cema Hevseroka Kongrejvaka Demokratik Kurdistan Avrupa'ya berez bede zümrüt he berez bededen baş Dembaş السيدة أم تخوزن كي قرار شاركين كل أوروبا يتين دارخسن دمك دريجي وكي وزانة ده جوتما 2023 ده كامبانيا بنغاف كان دسبيكرن أو بنغاف شاري دوستين كردان بعدو دسبيكرن بنابر بدام دكين ده حملة دومين ده چی گافات نابتن چی هات کرن هنکار قرار بنغاف حملة دومين کن tabii de jotmaya da despekir yani start hattayı ne? Startlayın de peşengiya dostin kurda da dostin reverapora hattayın. Rastı yani hani ev hamle emvejin ki pengav karu habatin vi yani avay medde speaker hatta emvejin ki aşama yek emin bedavi bu eva do emin daji yani ev sinerjiye ki alaka ki gelik zede çe bu le elbette ki ternake aşama du emin jî gorç gavin aşama yek emin karu xabatî gatin kirine aşama du emin jî li ser wî esasê karu xabatî me tê meşandine tabii ki em tenêninin yani lingê civakê Kurdin yek jî em bêjin ki dostin Kurdanın bi salanın aslan bi meranın o em bêjin ki ew dostên îdî çiqat çin berfireh dibin çiqat çin zêde dibin ew jî îdî cî digirin yani çünkü azadiya rêbera po tecrita îro di Türkiye'de greva İmralı'ya da Kurda tenê de alakadar nake yani ev tecrit bandora xwe li ser gelek welata jî gelek mirovayî jî aslında çêdike çünkü hemberên vê tecritê aslında li hemberê mirovayê bikartê li wî esasê lê dinêrin ser wî jî gelek çalekî gelek em bêjin plansazî tên kirine yani komitekî amedekar heye komitekî em bêjin ki vî kar û xebatê hanî dide meşandinê ev komite bi rastî gelek lêhûrbûnekî ji binekê em hê çawa tecritê bidin şikandinê berfireh bikin bir de hani bi me tenê têr nake çünkü li hemberê te faşîzm heye ev faşîzm çıqas diçe Kurd dibe ev faşîzm çıqat diçe em bêjin ki li hemberên gela li hemberên Kurda de asla tecritê de kurbûna xwe zêde dike tecritê li ser vê esasê jî yani kar û xebatê wî jî gerekî berfireh bin ana di me da yani dosta dest pê kiriye em bêjin ki dimeşe yani dest pê kirine bi rêber apora diyalog yani diyalog em bêjin ki fikrên ramanên rêber apo paradigma rêber apo felsefa rêber apo rastî biyanî gelekî merak dikin li serê lêkolîn jî dikin aslında li serê tez jî çê dikin ama ew diyalog bi rêber apora ji bo felsefa wî paradigma wî em bibêjin pirtûkê wî paraznameyê wî bi gelara dixwînin dest pê kiriye di pazde ciya da gotibûn pazde welat pêncî nokta pêncî cî ew ê wan çaleke bikar bên pazdê Hezîranê de dest pê kir heta 22 Hezîranê berdewam dike eleqedarekî mezin jî heye nîskayekî ew heye yani her biyaniyekî ev paradigma ev em bibêjin ki paraznema dixwîne bi rastî hêz digire moral digire bela dike bi xwe re tenê sınırlı nayne ew kar û xebat li ser wî astê ara tên meşandinê em bibêjin ki ev kar û xebatên me de asta dosya û dayînê de asta name û şandinê de asta em bibêjin ki îmailo ji bo spîtî ji bo Avrupa Konseyê re yani aslında li Avrupayê hero çalekê henin hero em bibêjin ki yani tarzekî cuda yani em bibêjin
Cur bu cur usa çaliki usa jibuneki ev rojiye ve nekeve ev jibuneki tecrit işte asla Avrupa'da sazien Avrupa'dan beş kandı ne tekoşineki heye yani ev tekoşin her roj çalikinin her roj embe bejim ki jibun naskırna nasandına embe bejim ki paradigma reberapo jibu tecrit tek roje ve Avrupa'ya her roj da Avrupa'da aslında çaleki yani disa yani dozde sal dikade jibo nöbeta azadiya reber apo dozde saleki li Strasbourg'e aslında çaleki ki nöbeti ki nöbeta azadiye yani dozde sal diroki ki merv karebeci ki tu geleki tu velateki nikareki o kasal serev şertu merci Avrupa'yı bu gorwe zorbuna wi sarma wi em bebejin ki Ziristan em bebejin ki kes we deri nanera ama behezeki mazın bejoşeki mazın ev nobet 12 sal hatta iru anin yani geleme Avrupa'yı kur doste kurda ani yani vak salvegera 12 emin emet tekemin 13 sali leser we asti salvegera nöbet azadiya reber apo nöbeti me خواستم من چالکی بکار بینن پلانسازی که هبو اصلا پلانسازی جی ستراسبورگ کوی yani Strasbourg'da me mitinge ki meşeki kirana ama Strasbourg desturuna hatta yine بالنسبة لنا بريكم قضاء شركة بيش بيجي حزراني بكن نها هرتم لبيش سبيتي لبيش كونسي أوروبا شركتين درسن کۆسیای ئەوروپای سپیتی چقاس بان چالاکیان بین چقاس دەخوازێن کوردان بینێ گەل کو دیگەین چقاس گاوان دابێژێ گەل کو نابین چما نابین ya aslında ne nabinin yani dibinin çünkü 12 saleki Louis dere kur sadece berderi spiti daha fazla kurtinin zaman yani gelek çaleki gelek embevecin ki kurtenina dostin kurdajin duvurda evek name dedin evek embevecin ki e-mail davecin spiti Avrupa Konseyi mesele teni spiti jinine yani Avrupa Konseyi Louis dere ama bir yer bir tevayı Louis dere da tesisendine bu göre ne nabinin dibinin ama mesele iro reber apoya mesele iro psikrika kurdu çare serkirine mesele aslında duvurda yani spiti yani çiye embevecin ki jibuneki hani saziye ki serbuxuya ne gibi psikrika kurdu çare serkirine saziye ki serbuxu ancak embevecin ki çundanawiya İmralı çundunu hatnawi ev be kamoy ra bi çapemeni ra bi civakera par webke yani duvarda hatiye fatsandın naçe par vejinake yani spiti emvecik saziye ki serbuxu iro hani daxuyani jidan aslında destura siyaseti tine ki digreva İmralı'da çehiye çitine greva İmralı'da işkence ki bir çerenge bir karte rever apora agayna sendene sa müdahale hatkirine yani. Çima van raporan parganak aslında gel peşevi çi. Yani astengi spiti aslında usa tehuyan kirin ki yani bin denetima siyaset müdahale kir yani. Çünkü siyaset çava müdahale kir müdahale hatkirine leser ev bir de greva İmralı'da aslında be aşkere kirin ev hen tiş derkevin ole duvur daji müdahale kirin ne iştin daxuyani bidin ama em biviya bawerin yani tamam siyaset nekez hizine tevin yani ev mesele di mesela sadece teni Türkiye jinine yani ne psikrika kurdu çare serkirin neji sistema İmralı'ya greva İmralı'ya 25 sal bereci greva İmralı'ya bir yaravi Türkiye ne da bir yaravi em bevecin ki gelek devleta gelek hezada ve hevradan iru tecritçi mesele tenedi mesela Türkiye tenine devlete Türkiye'ne Türkiye gardiyantiyetke ama evet bir yer dane bir yara komplo ki da iru bir yara aslında tecritu grankrineji disa dnava ve bir yer edanin yani. Yani yeku bir yara komplo navletavaydan iru tecrüte kurtardık. Tas. Bele. Na
نزکاتیا گلن اروپای الهمبری وان دخوازن کردان چی یعنی و گفت هلوستا سپیتیان کوسی اروپای و گفت لبلل آلیدن دوسن کردان پرانی اروپای هلوست yani نزکاتیا گل اروپای الهمبری دخوازن کردان چی Ya helvesta gele Avrupa'yı neske olan helvesta ki baş yani emricin ki mesele siyasete mesele iktidarın mesele devletin yani neskayın devlet o neskayın gela cudaya gel kurda nas ke gelin Avrupa'ya yani burası gelin emricin ki privan yani kurda nas tıkın tabi Kurdiji de Avrupa'da çil sal zeydetirek ki aslında tekoşine dedin yani tekoşina em bebejin ki jibo parasına çanda xo zamanın xo mafin xo jibune ki ev be adaleti be hukuki tinin zaman yani emberin kurda be hukuki ki çavaki dişopinin dedin meşandı ne liservi esas eji aslında tekoşine ki bir galaraya da Avrupa'da Neskaya gelin Avrupa'ya ji bu gelin kurda yani tujnine neskaya wan başe yani fehim dikin yani liseri asla okey ama elbette ki tabi mesele gelinin psikrika gela be evratine gelin cihani bir tavayı aslında leher de ser ahi ki be herkes bir çanda xo zamanı xo binasnama xo jiyana xo bir de meşandın asıl mesele iktidare yani hani iktidarı devlet anın neyskayı vanın burada psikrikeye yoksa gelada devlet de cihaniye da gelada psikrike ki usattı ne gel be hevra jiyan kirin aslında helveste ki usajı heye dert keve ole yani çünkü de çekimeda de bername meda Euro MDB'nin de Avrupa'da aslında ev kaseme jibuneki ev çalekiyan ev xabatan ev tekuşini berfre bikin helwesteki de gele Avrupa'da jiheye yani. Evet. Naha 25 Haziran nezik bir bu 25 Haziran amadakari çatın kır ve çıpın kır. Ya elbette 25 Haziran'ı me plansaziye ki kiribu devam dike ama sadece teni cihat gohartın me ev plansazi merkezi bu gişti bu leber sipitiye me çaleki ki miting meş bir karvalyana ama da Avrupa'da ev roje turnuvayı despekirine yekşici bajarın Fransa'ya Strasbourg'e jibu ali evlehiye 25 me mitinga me mehinki erteleme kir yani jibu Strasbourg'e ama jibu 25 me Avrupa'yı bir geçti yani da asla velata'da asla saada bir geçti evet bu salvegera nöbeta azadiya reber apo 25 Haziran'ı em bibêjin ki ew bi tewayê gelên Avrupayê dîsa derkevin kolana ji bo hem bangawaziyên xwe peyamên xwe ji spîtiyê re hem jî ji em bêjin Avrupa Konseyê re Avrupa Konseyê îro biryar bigire navê 24 saata da derê greva İmraliyê ew ê vebibin rêbera projê azadiya xwe mesele tenê spîtî tenê nine biryara siyasetê jî heye em dixwazin da asta biryara siyasetê jî hinek peyamên girsî bidin lê li ber dîsa spîtiyê li wê derê ew ê dostê me daxuyaniya çapemeniyê bidin Naha çend navendan hatî plan kirin çalekî ve yani mesela bejin hejmarek diyar heye li çend bajaran li çend navçeyan li çend welatan çalekî bên daxistin miting bên daxistin ango daxuyanî bêdayîn. yani asla welatên Avrupayê bir giştî yani ji İskandinavyayê bigire heta em bibêjin ji Almanya'ya bigire hatta bibêjin Fransa, İsviçre bir giştî elbette ew welat da asla heremê xwe da yani em bibêjin ki hinek herem henin girseyiya me daha zêde hinek herem henin girseyiya em bibêjin ki dosta gelên Avrupayê zêde li ser wî esasê daha pir zêde asla welata da em dest bigirin Vel werî girseyê xebat bê kirin. tevay welatên Avrupayê li ser wî esasê kar xebatê xwe didin meşandinê ji binekê ew roj çalîkê xwe kar bînin.
بله روزی و چی بخواسن و چالکی چهار بنتر خستن میتینگن پانلن کنفرانسن و چوا یعنی نوارو کام میتینگ اوی چی بی یا نوارو کا چالکی اوی چی بی یا نواروک چالکه دوسیه هاتنه آمده کرن دوسیین امریکن ولاتین وان چالکیان بین کرن او دوسیه جیبن بدن yani saziyên muhatabên diwan welata da hene ew ê bidin wan belavok dîsa yani gel û esnafa ev ê biyanî yani em na belavokên navaroka wî ji bo em bêjin çima em van çalekiya dikin çima em van mîtînga dikin van meşa dikin em ji bo çi daxuyaniyê didin navarokê ûsakî jî li esnaf li gelê biyanî tên belakirin ew duzergeha em bêjin meş û mîtîng tên çêkirinê ew jî henin gelek dosya henin dosya tên amade kirin meşin mîtingin peyamê em bibêjin em ê tenê nedin yani her welat gor asta meş û mîtingê xwe dikin gavak em parlamenterê wî welatê jî em beşdar dikin em bêjin kî saziyên wî welatê jî beşdar dikin dîsa 25 Meyê zaten dost li ber spîtê daxuyaniyekî çapemeniyê wê bikin yani amedekariya wan heye girseyî kitle neştin ama ew dost ew ê vêya bikin em jî di asta welata da ew ê dîsa hinek dost nêz şey beşdar bibin axaftinê bikin peyamê xwe bidin ji bunekê tecrî çıkandin em dengê rêbera Aposa bikin û piskirêka Kurd çareserkirin yani idî ev tecrî çıkastıçe li cihanê asna yani bandora xwe li mirovayî bi giştî dike berwî jî yani servî esasî dise ev dosyayên ku pêşkêşî Konseya Ewropayê û spîtî bikin navran de çi heye ya navaroka wan ev e daha zêde idî em yekten yani rêber Apo azadiya wî dixwazin fîzîkî tecrî çıkastıçe zaten giran dibe agayî nayên sendinê yani em bibêjin kî di vî warê hanî da kaygîkî herî mezin nava civakê da jî heye nava malbatê da parezer di vî esasê servî esasê daha pir zêde yani muhatap berpirsyariya xwe zanibin yani em vê berpirsyariyê bi bîr tînin û rola xwe bilêzin yani karê xwe derbasî serkarê xwe bibin yani di Tirkiyeyê de hukukî heye li hemberên Kurda di şexsê rêvera Apoda ev bê hukukî çıkasçe Kurd ve yani idî faşîzm di Tirkiyeyê de li ser greva İmraliyê aslında xwe kirî wek saziyekî yani hani dibêne kurumsallaş ew kurumsallaşma faşîzmê بله da çıkasçe Kurd ve servî esasê navarok parîkê via vê çerçeveyê da yani ji bo azadiya fîzîkî ya rêvera Po piskirêka Kurd çareserkirin yek jî em bibêjin derhal ane gerekî müdahale bêkirinê yani بله agayî kendinê hevdîtin tinin de Avrupayê da jî berpirsiya işte Avrupa Parlamentosiyê spîtî karên xwe gerekî bi kar bîne hinkî li ser navarok di vê çerçeveyê de بانگا te ji bo 25 Haziranê çi ji bo gelek Kurd ji bo gelek Ewropayê ji bo dosyê Kurdan yani em bi rastî viya bi tevayî yani civaka rêxistin kirî dostên rêxistin kirî bi giştî yani viya tê zanin ancak tekoşîn em bilind bikin em tekoşînê bidin ew ê tecrît vê şikandan viya em baş zanin li ser vê esasê jî tekoşînekî heye nekitine yani serî de anî ziman da Avrupayê da rojak di çalekî di sahada di qada da tinevin nine ama elbette ki belki têr nake em çıkas ev tekoşîna xwe berfireh bikin bilind bikin xênê me jî têkevin nava vê tekoşînê wan meş û mîtînga girîngin ji bo wî newayê jî her meşekî her mîtîngekî têkirine beşdarbûn esas girtine 25 Haziranê de jî bangewaziya me li Avrupayê bi giştî ki li kî derê dibe birabibe kîje welatê da ev meş mîtîng tên kirinê gerekî em beşdar bibin em vêya baş zanin bi tekoşîna xwe em ê tecrîtê bidin şikandinê bi tekoşîna xwe em ê rêvera Apo azad bikin bi tekoşîna gelan em ê piskirêka Kurd
لسروی اساسی چاره سر کنی. بله گلک سپاس کنم بله زبیده زمین اش سپاس کن سپاس. بله تماشاگران عزیزم گشتن در برنامه خود برنامه مشارکت میوانه که محول کو بالی بشین سر چالاکی 25 هزینه کو 12 سال چالاکی بنابر ل اروپا کن درخصش بنا آزادیا ربری گلیکود برز اپلای جلا. ام گشتن در برنامه خود دماغ خوش می. گلک سپاس.